Di Kurdî de axaftineke sade. A basic conversation in Kurdish. Slav. Merhaba. Hi. Hello. Navê min Jan e. Navê te çi ye? Navê min Roj e. Kêf xweş bûm. My name is Jan. What is your name? My name is Roj. Nice to meet you. Ez jî kêf xweş bûm. Tu çawa yî? Ez baş im, spas. Lê tu? Nice to meet you too. How are you? I'm good, thanks. And you? Ez jî baş im, spas. Tu çend salî? Ez 10 salî me. Tu? I'm fine too, thanks. How old are you? I'm 10 years old. You? Ez 11 salî me. Tu li ku derê dijî? Ez li Amedê dijîm. Tu? I'm 11 years old. Where do you live? I live in Amed. And you? Ez li Mêrdînê dijîm. Rastî? Ez ji Mêrdînê gelek hez dikim. I live in Mêrdîn. Really? I love Mêrdîn a lot. Ez jî. Tu diçî dibistanê? Belê. Ez diçim dibistana seretayî. So do I. Do you go to school? Yes, I go to the primary school. Ez diçim dibistana navîn. Pir baş e. Divê ez niha herim. I go to the primary school. It's great. I have to go now. Baş e. Ayş xwe hebe. Oxir be. Tu jî bi xatirê te. Okay, take care of yourself. Goodbye. You too. Goodbye. Dawi. Abone bûyînê ji bîr nekin. The end. Don't forget to subscribe.